Em bi mêvanekê bultena xwe didomînin. Wekî hûn dizanin ku dewleta Tirk ji bo dengê Kurdan bibire ya ji destê wê dike di her warî de dike. Lê li beramberî van hewldanan her roja ku diçe zêdetir dengê Kurdan xurttir dibe. Temaşevan hêja niha jî li televîzyonên Kurdan yekî dî zêde dibe Çira TV. Piştî amadekariyên dem dirêj îro dest bi weşana xwe dike û ji rayedarên Çira TV'yê birêz Cercûr Cemîl li gel me ye. Tu bi xêr hatî birêz Cemîl. Spas. Belê hema bi kurtî ez dixwazim tu temaşevanên me agahdar bikî ji ber va çend roje di nûçeyên me de derbas dibe. Çira TV, pêwîstiya Çira TV ji ku derê derket, ji kengê ve amadekarî tên kirin û wê kengê dest bi weşanê bike û naveroka wê çi be? Belê destpêk bi rastî her çendî di peyamê me jî ki derket ji ber ku bi rastî îro çardehê tebaxê ya komkujiya Şingal ez dubare bi navê civaka Êzdî wê komkujî şermezar dikim. Di aliyê din de jî siba pêngava 15 tebaxê yanî 27 saliya wê ya em jî bi navê civaka Kurdên Êzdî bi vê minesebetê bi pîrozbahiya weşana civaka Kurdên Êzdî em 15 tebaxê ji dil û can pîroz dikin. Niha bi rastî çawa te jî di axaftina xwe anê ziman rast e. Yanî mesela wextê mirov li van qatliyama di komkujiya wan dinarê helbet hedefa dijmin ku gelê Kurd tune bike taybetî civaka Kurdên Êzdî ji ber ku dîroka wê jî kê diyar bê. Lê helbet ev jî kê me wek civakan Êzdî Em tim di nav hewldana de bûn an jî bi taybetî di van sedsalê bîsta de, di qirnê bîsta de ku derfet zêde çêbûn, em jî wek civaka Êzî me para xwe ji vê pêşketin û em bêjin derfeta de girt. Ê em jî ketin nav hewldana ji ber ku ê ku karibî van komkujiya an jî kê kesên ku herî li ser civakê qatliyama dikin tirronî bikî ev jî pêwîstî bi dengê medya heye, bi ragihandinê heye. Li ser wî esasî me jî wek civaka Kurdên Êzdî me biryar stand ku em televîzyoneke Êzdî vekin. Ev jî bi rastî berî niha jî heta ez karim wisa bêjim ku ev televîzyona diduwa ya belkî ya yekemîn zêde gav navêt lê bi rastiyeke xwe ya Belkî em ji aliyekî xwe kêm dibînin an jî em miletê herî hindik di aliyê ewa civakê dibînin lê wextê tê astekê di çavê dijmin de mezin tê xweyakirin. Mînaka wê jî çi ya? Dema ku me televîzyona deha me û hevalê xwe yê Hilawî me bi hev re vekir, me got wek du baweriyê ku di bin zulm û zorê re derbas bûna, me ewa xwe biryara xwe da ku bi hev re televîzyonekê vekin lê mixabin dewleta Tirk Xwe ji bo nî dengê Kurd, taybetî ji bo rengê civaka Kurdên Êzdî ranegirt. Li ser wî esasî demeka Kurd ew televîzyon berdewam bû û hat qutkirin. Sedemê wê jî ji ber ku civak dewleta Tirkî ew astengî derxist. Lê tevî vaqekî Mesîya jî me got yanî civakek ku bi xwe bawer bê, hêza wê hebê, Wê karibê gelek derfeta biafirînê. Ji hingî ve heya niha me ji ber ku me sozek civaka xwe re dabû, me ji gelê xwe re dabû, me got em çi dibê bila bê em li ser xebitîn û televîzyonek bi navê Çira TV îro saet li heşta yanî herhalde ez bawer im heştê êvarî ez bawer im civaka êzdî jî ana di nava wê hêcanê de bi deqa deqa dijmêrê û saet li heşta deng û rengê xwe li raserî cihanê teva bibînê. Li gorî saeta Brukselê saet heştan. Belê li gorî. Li gorî ya Amedê saet dibe neh ez bar. Rast e li gorî welat saet niha wê dest pê bike lê li ya Ewropa em bêjin saet li heşta dest pê ke. Ev jî kê bi rastî jî kê demê pêş em ê daha berferehtir em ê tiştê di tariyê de mana tiştê ku dîrokê em bêjin li ser me winda kirina Em hewl didin ku ev televîzyon wê bêdeng û rengê vê civakê. Belê. Pirseke dî kurt ez dixwazim bikim. Bêguman di rojek wisa de êvara pazdehê tebaxê ye hûn mizgîniyeke wisa didin hemû Kurdan ne tenê ji bo Kurdên Êzdî bêguman pêngaveke ji bo tevaya Kurdan pêngaveke pîroz e. Naveroka wê wê çi be? Derbarê bernameyên wê de çend saetan wê rojê weşanê bike û zêdetir hûn ê giraniyê bidin çi? Ha bi rastî em ji du saetan ha dest pê kin. Bi testa xwe em du saet de dest pê kin. Lê çawa min di axaftê xwe digot yanî demê pêş em xwe jê re hazir dikin ku em diha berferehtir bikin. Lê giraniya vê weşanê wê li ser beşên çandî, kulturî û wan bê. Helbet em jî kî wek civaka Kurdên Êzdî heta em vêya bi gelek caran jî dêjin. Em ê ji her kesî bêtir siyasetê jî bişopînin ji ber ku ew jî me eleqedar dike. Lê giraniya xwe wê di beşê çandî û kulturî wan de were meşandin û ez hêvî dikim gel wê pê kêfxweş bê. Ji ber ku bi rastî wext jî kê kêm dibê. Yanî bila gelê me vêya 100%. Bi saziyê xwe, bi rêxistinê xwe bawer bê. Ji ber ku pêvajo ana wextê mirov pêvajoya Kurd temamî bigire dest pêvajo ana ya me ya. Mînakê wê Başûrê Rojavayê Kurdistanê biçûk em bêjin awa Şemzînan û her wisa medyê me yê ku niha zêde dibin. Bila gelê me get moralê xwe xera neke pêvajo ya me ya. Lê helbet ev televîzyon jî an jî ev pêngavê nêrxên ku tên avêtin Piştgiriya gel jî kê jê re lazim e û heya dawî jî baweriya me wê bi gelê me hebe. Li ser wî esasî em taybetî vê weşanê an jî Çira TV li hemû gelê Kurd bi taybet li Rêberê Gelê Kurd, li tekoşîna gelê Kurd û taybetî li şehîdên azadiyê û cangoriyê Şingalê em taybetî li wan pîroz dikin û em dêjin bila gelê me viya bay zanibê belkî 5 sal ser qatlîama Şingalê derbas bû Qet em bêjin kesên bûyer pêk anîn ronî nebûn, lê hedefek ji ya vê televîzyonê wê ew bê ku van qatlîama va bûyera gav bi gav ronî bike û ji gelê me re parve bike. Belê ez gelek spas dikim li ser navê Stêrk TV em jî pîrozbahiyê li hemû karmendên Çira TV dikin li we dikin di kesayeta we de. Spas ji bo beşdarbûna we. Belê em jî kê spas dikin û her wisa ez dixwazim bangekê bikim ji ber ku bi rastî ji bo weşanê çawa me got em hinek niha haziriyê xwe dikin nozdehê meha heşta li Bielefeld Em hemû kesên bi teknîk li alaqadar dibin, kameravan û hunermendê civaka Kurd ê nêzdî, em daxwaz dikin ku nozdehê mehê werin Bilêfer li komela me Kurdistan Sentrum, em li wê derê plan û programê xwe çê dikin û em spas dikin ji bo we. Belê dubare spas. Belê. Belê temaşevan hêja berpirsê Çira TV Cercûl Cemîl mêvanê me bû derbarê weşana Çira TV de em agahdar kirin.